Gelo tu kî ye? Çi kes e pênûsên te ey rewşanbîrê niştimanî? We qêrîna wî bihîstî li ser dê û bav Kurdan ji hesret kêşan dinivîsîne. Ramanê ji eşqê welêt e bo yekîtî gelê Kurdan ban dike ji rawanê Kurdistanê sor e. Gazî te, gazî te tên guhê min e ji dengê çiya Araratê bilindtir e. Mi zanî tu nevî Kawa Newroz e, Kurdan e, agir e bi destê ciwanan û keçan li Laleşê di roja çarşemê sor hildane. Mi zanî tu nevî Xatûn û Selaheddîn Eyyûbî ye. Berzan e û Qadî Mihemed e ey helbestvanê Sedî Yûsifî. Ciyanê zarokê te, bi zimanê kurmancî helbestên te fêr kirin. Wan ji niştimanî bo jiyana azad ke. Tu yê ew dilzar e bihara rengîn e, tev mizgîn e, hildiweşîne bitîne, bi şahî ye. Di helbestên tu yî dinivîsîne şûr e. Tûj e bo çavên hurçan e. Tu yî xwedê pênûsa tevgerî. Evîna dîlber e ya xuda me bi serê tawûsa melekol e. Law Tu şîrê helalî mêtî mêjî mijî ji dayika kurda ye wey wey ez qurbana heyrana dayika te me te mêtî ye ku pêlan li ser pêlan. Ser derya eşqê Kurdistanê ji rojhilatê ta rojavayê Efrîne, Kobane, Hesekê, Qamişlo, Amûde, Serê Kaniyê, Amede û Mêrsîne û Merdîne û Entabe, Ormiye, Eyleme, Kermane û Kermenşahe. Erbî leza xoke û dahoke ji dil da ji dil da diherikê dermanê pênûsa te bi hilman e. Ey Cezîriyê, Esfehanî, Hafizî, Nehrî, Xalidî, Herîrî, Ehmedê Xanî. Tu yî rengî Ehmed Şewqî Misrê a kurmanca. Tu yî ji mîtane Mîdya Botane Ariye Mîdyane wekî hêv sayî tu di nîvê heyva nûrane. Saye tava çiya Araratê ronî da û berve da. Ji ber wê min dî te da xuyane weke kusûfa xusûfa Hêv li ser rû bûye berbang e, ber hev rû, ber rû hêvî. Yahu ji şerman rûxa paş hêva xwe veşartiye. Îro xwişka te perda çirandiye bo te dinivîsînê birayê hêja ye. Bo te diyarî. Wey li mal min neke ji felek Efrîn eger ji wesfa te exlaqa rûmeta neda bi tevayî min bibihorîne. Tu musteheqê ey teyra başiqê Kurdistanê sore gelo niha we nas kir ew kî ye? Ew helbestvanê Seîdî Yûsif e, Kurd e, bi helbestên wî dijî nav dev û diranê xwe mis dide, bi lepkên destê xwe û tiliyê xwe digvişe digvişe her tîpên zeravên kurmancî ye di nav helbestên xwe. Hezkirina min bo te rumet e birayê min î helbestvanê zanyarê kurda ye. Her dem bo te serkeftin e ey helbestvanê Kurdistanê sor ji reng û dêmê te ye.